Radyoya Dengê Gel, dengê tu yê hawlatiya. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel dem baş gudarên hêja îro heftê Hezîranê 2024 îne li Brukselê saet 13 li Amedê jî saet 14 ye em bi nûçeyên nava rojê li gel we ne dest pêkê çend ser nûçe. 61 kesayetên Fransî ji bo Öcalan ji Spîtê re name şandin. Endamê Komîteya Ciwanan ya PKK got divê ciwan qiyametê rakin. HPG nasnameya şehîdên Avaşînê eşkere kir. Berxwedana Colemêrgê li hember xesipkirina îradeyê berdewam dike. Dubare rojbaş were gudan hêja malbatan ji bo çûyîna Îmraliyê îro careke din serlêdan kirin. Ev 39 meh in ku ji girtiyên li Îmraliyê Rêber Abdullah Ocalan û her sê girtiyên din tu agahî tune. Malbatan îro careke din ji bo hevdîtinê serlêdana xwe kirin. Birayê Rêber Abdullah Ocalan Mehmet Ocalan Wasî Mazlûm Dînç ji bo hevdîtinê serî li ser dozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Birayê Ömer Hayrî Konar, Alî Konar, birayê Hamîlî Yildirim Polat û xwişka wê Sîha Aktaş Melîhe Çetîn jî ji bo hevdîtinê serî li serdozgerî û midûriyeta girtîgehê dan. Mafê hevdîtinê yê Abdullah Ocalan ê bi malbat û parêzeran re bi hincetên cezayên dîsîplînê tê astengkirin. Mîna parêzeran malbat jî li ruxmî vê jî her hefte serlêdanên xwe yên ji bo hevdîtinê didomînin. Li Fransa 61 kesayetên navdar name ji Serokê Spîtê re şandin. Bi armanca şikandina pergala tecrîdê û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dehê Cotmehê 2023 pêngav hatiye destpêkirin. Pêngava Ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî ku ji aliyê dostên gelê Kurd ve hate ragihandin her diçe mezintir dibe. Senator, parlamenter, akademîsyen, parêzer, sendîkavan, nivîskar, rojnamevan û serokên partiyên siyasî jî di nav de bi mohra 61 kesan nameyek ji bo Spîtê hate şandin. Sekreterê Neteweyî yê Partiya Komünîst ya Fransayê, Sekreterê Yekemîn ê Sosyalîst, gelek parlamenter û senatorên çepgir û hawirdorparê jî mora xwe danîn bin nameyê. Di nameyê de ji CPT hat xwestin ku bi awayekî lezgîn li dijî tecrîdê bi erk û berpirsyariyên xwe rabe. Nûnerên civaka sivîl ya Fransayê di nameyê de wiha gotin, Em, siyasetmedar, sendîkavan, komele û akademîsyen dixwazin bala CPT bikişînin û bang li we bikin ku tavilê bikevin nava liv û tevgerê. Lîderê Kurd Abdullah Öcalan ku ji aliyê bi milyonan Kurdan ve wekî nûnerê siyasî yê rewa tê dîtin, ev 39 meh in Tu agahî jê nayê girtin. Bi awayekî dijqanûnî nahêlin ku Öcalan malbat û parêzerên xwe bibîne û ev bang li CPT'ê tê kirin. Em ji we daxwaz dikin ku wekî CPT demildest hûn bikevin nava tevgerê. Di nameyê de xala sêyemîn ya rêgeza Konseya Ewropa jî tê bibîrxistin û tê gotin em ji dil ji we dixwazin ku ji bo dîtina Birêz Öcalan û kontrolkirina rewşa wî ya tenduristî heyetekê bişînin Girava Îmrali û berpirsyariya xwe tavilê bi cih bînin. Eger hûn Tirkiyeyê, Konseya Ewropa û CPT'ê teşwîq bikin da ku destûr bidin malbat û parêzerên wî serdana wî bikin, em ê pir kêfxweş bibin. Ev yek wê Tirkiyeyê teşwîq bike ku meseleya Kurd jî bi rengekî aştiyane çareser bike. Li Ewropayê çalakiya herî demdirêj ji bo azadiya Rêber Apo li Strasbourgê didome. Ev çalakî 25 Hezîrana Hezîranê de 12 salan tijî dike û dikeve sala sêzdan her hefte komên Kurd û dostên xwe nobetê birêve dibin. Nobetdarên hefteya 623yan komek Kurdistaniyên ji bajarê Almanya Dusseldorfê ne. Di vê komê de Huseyîn Aydin, Senar Kutlu, Mazlûm Amed û Cemal Xelîl cih digirin, çalakger derheqê pergala îşkenceya Îmraliyê de axivîn. Gelê Kurd, gelê Kurd ji destî çi tê dikir radibe ser xwe. Îro em bêjin bi 5000 esker ji bajarê dinê anîne xistina cîkê weke Aqarî 30,000 nifûsa wî ye heva. Bi dehhezara esker dijmin tîne dixe wira qayûmê davêje. Çima? Îro êrîşa wan li ser Rojava vala derdikeve, li Metîna, li Qendîlê, li Gapê, li Zapê, li Amediyê nikare bi şervanê Kurd re şer bike. Bi kîmyasala, bi çekê giran hemû bi kar tîne. Nikare îrada wan bişkîne, wan tune bike. Ê li wira derbe digire, çi bike dibê em li nav bajêra de qayûma bavêjinê. Niha gelê Kurd viya dibîne. Derdikeve, xwe diparêze. Ê ema em bêjin îro dibêje parastina însanetiyê, mirovatiyê kalkuyê heval bê deng dimîne, tiştekî nabîne. Kanî Yekîtiya Ewropa. Bangawaziya min li gelê Kurd viya ye, em hemû li nasnama xwe, li serokê xwe, li dawa xwe, li partiya xwe, li şehîdê xwe xwedî derkevin. Ema bi rastî bi can û bi xwîn em xwedî derkevin. Merheba, navê min Cemal e, Cemal Xelîl e. Li bajarê Kobanê me. Min ji bo azadiya seroketî hatine vê derê. Ez li Almanya dimînim. Nehatime. Min îro hatine li bajarê Fransa. Ji bo azadiya seroketî em dixwazin. Ev sê sal ne bê xeber e. Em azadî ji serok re dixwazin. Çi bike jî em ji serokê xwe bernadin. Em pê felsefa wî ne. Û hezkirina me diha hîn jê re zêde dibe ew li ser zîndanê de. Ew zilmeke wisa lê dike ji bo Kurdan belkî aciz bike dûrê bixe. Êşa me hîn diha giran dibe, hezkirina me diha hîn seroketiyê de zêde dibe. Banga me ji bo hiqûqê însana, ji bo Ewropa, ji bo Emrîka, ji bo her însanê dengê me dibîse tevlî me bibin. Dira dewleta Tirkî nas bikin. Dewleta Tirkî dewleteke terorîst e, mafê mirovan nizane. Yanî ev qas însan bes dibe ez Kurd im divê tu terorîst î, tu davî zîndanê. Yanî em jî milet in, em jî Kurd in. Em ji heqekî xwe dixwazin. Eynî heqê çawa heqê her kesî be dinya de heqê me jî em zimanê xwe biaxivin, zimanê xwe bigerin, bibînin. Ji bo seroketê carta azadî spasiya hemû hevala dikim. Nameyên jinan ên ji bo Rêber Apo û Ömer Hayrî Konar wekî talûke hatin dîtin. Girtiyên li zindanên dewleta Tirk ev 194 roj in Di çarçova pêngava ji Rêbera Porê Azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî de çalakiya xwe didomînin. Ji çarê Nîsanê ve dadgehên dewletê boykot dikin û dernakevin hevdîtinê bi malbat û telefonan. Li aliyê din zextên li ser wan her diçe zêdetir dibin. Ronahî Sirdaş û Gulîstan Yilmaz li zindana jinan ya Qeyseriyê tên girtin. Ji Rêbera Po û Omer Hayrî Konar re name nivîsandin û şandin lê nameyên wan bi hinceta cuda ji aliyê Komîsyona Xwendina Nameyan ya Girtîgehê ve hatin astengkirin. Lijneya Dîsîplînê biryar da ku du name neyên şandin. Beşa nameya Ronahî Sirdaş ya ji bo Rêber Apo ku ji bo dewleta Tirk wekî talûke hatiye hesibandin jî wiha ye, Ez te bi hurmet hembêz dikim. Ez we bi hezkirin silav dikim. Hêvî dikim ku hûn bi her awayî baş bin. Hevrêyê min ê hêja ji zû de ye ku me tu xeber ji we negirtiye. Ji ber vê em bi her awayî ketine mitaleya tenduristiya we û rewşa we. Em li benda xebereke we ne. Em baş in û moralê me baş e. Em ji 27 mijdarê ve bi awayekî fiîlî di çalakiyê de ne. Helbet em hewl didin ruhê we, ruhê xwe û tenduristiya xwe biparêzin. Lê belê nebûna derfetan kiriye ku em li ber xwe bidin. Wekî hûn jî her tim dibêjin em di van şertan de pir nikarin afirîner bibin. Lewma em mehcûbiyeta wê ji kûr ve hîs dikin. Ronahî Sirdaş li dijî qedexeya nameya serî li yekemîn Dadgeriya Înfazê ya Qeyserî da. Dadgeriyê ji bo ji nû ve bê nirxandin biryar da ku name ji saziya înfazê re bê şandin. Endamê Komîteya Ciwanan ya PKK'ê Ozgur Şerker bersiv da pirsên rojnameya Xeyrî Botan. Ozgur got, Divê em ciwan her kêlî bi Rêber Apo re bin û qiyametê rakin, paradîgmaya Rêber Apo li her qadê belav bikin. Rêber Apo ev 39 meh e li beramber van êrîşan dide berdewamkirin. Ew bi serê xwe ji bo me peyamekî pir girîng e. Ê her wiha vî ve girêdayî jî yanî tevgera ciwanan, ciwan bi xwe, hebûna ciwanan, têkiliya hebûna ciwanan ya Rêber Apo qasî ku em dizanin jî kûrtir e. Yanî îro ger Em bixwazin nasnameyekî ciwanan li ser erdnîgariya Kurdistanê rast pênase bikin, ev ji nasnameyê Rêber Apo nayê qutkirin. Yani çawa ku Kurd hebûn tunebûna xwe di rastiya Rêber Apo de nas kir, fam kir, ev ji bo ciwanan jî derbasdar e. Berbelavkirina fikir û paradîgmaya Rêber Apo, berbelavkirina tarzê jiyanê ya Rêber Apo ji bo me ji bona herî tiştê esasî ye. Yani em di têkoşîna xwe de tiştê ku herî giranbuha Bikaribin pêk bînin ev rastî ye. Ê ev jî bêguman tenê bi gotinê nabe. Ciwanên Kurdistanê weke ciwanên dervî welat, weke ciwanên enternasyonel, wekî ciwanên şoreşger û her wekî din yê ku di vê têkoşînê de dildar in, dilsoz in, divê em vî fam bikin. Yani tenê paradîgma bi anîna ser ziman nabe. Yani divê em vê mijarê de nekevin nêzîkbûnê seranser. Divê em vî bifikirin. Me îro ji bo Rêber Apo çi kir? Min çi têkoşîn da meşandin? Ez çi qasî ew êrîşên dijmin li ser Rêber Apo? Ez fam dikim, mana didimê. Eger em bîn rast nêzîkbûn di vir de raber bikin, wê çaxê nêzîkbûna me beraber têkoşînê jî bêguman wê biguhere. Asta têkoşîna me wê hîn zêdetir bibe. Îro kampanyayê ku bi armanca azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hatiye destpêkirin û tê tê meşandin, gihîştiye qonaxekî. Bêguman gelek qonaxên xwe, merhaleyên xwe yê girîng çêbûn, çalakiyên girîng çêbûn, xwedî derketin çêbû. Ama gere em vî bizanibin. Yani tiştekî ku em xwedî li vî fikrî derbikevin de nînin, em pozisyona me ne ev e. Ne aliyê felsefîk de ev rastî ye, ne aliyê heqîqeta Rêber Apo de ev rastî derbasdar e. Divê em muhtacî van fikran in, em muhtacî sekna Rêber Apo ne. Em muhtac in ku em dengê Rêber Apo bibihîzin. Ev dijmin, ev polîtîkayên xwe qirêj li ser tevaya Kurdistanê û li ser mirovatiyê pêşverû bide qebûlkirin, gere em beramber vê yekê rastî jî îro merhaleyê ku gihiştiye em vê bizanibin pêvajo pêvajoya qeyamet rakirinê ye. Yanî normal jiyankirin nabe. Rêber Apo vî şert û mercê de jiyan bike û ez dervî jiyan bikim ev bi rastî jî heram e ji bo min. Li beramber vê yekê weke Rêber Apo nêzîkbûne, weke Rêber Apo jiyan kirine, weke Rêber Apo têkoşîn dane meşandine. Ev ji bo me pêwîst e. Em çiqasî vî bikin, em ewqasî têkoşîna xwe jî mezintir bikin. Em ê ewqasî girseyîtir bikin. Em ê ewqasî dijmin mecbûr bikin ku Rêber Apo vî rengî nikaribin tenezul bikin û an jî bifikirin ku beramber Rêber Apo êrîş bikaribin bimeşînin. Tanê de beramber dijmin Rêber Apo rewşa xwe vî rengî berdewam bike gerek kevir li ser kevir nemîne. Eger di oxira wî de hebûna me jî tune bibe weke gel ama rewşa Rêber Apo vî rengî em nikarin qebûl bikin hezm bikin. Endamê Komîteya Ciwanan ya PKK Özgür Şeker her wiha bang li ciwanan kir û got ji bo azadiya Rêber Apo berê xwe bidin şer û têkoşînê. Bi rastî em berxwedanî divê şerê me mezin bike. Em tenê ne ku yanî ji van pêşketina kêfxweş bin. Ciwan tenê ne îşte İşte gerîla ev têkoşîn pêş dixe, gerîla ev berxwedanî. Gerîla vî rehî rast e pêş dixe ema ji bo tiştekî pêş dixe. Ji bo nîşanî me bike ku însan ger xwedî bawerî be dikare hemû çiyayan jî hilweşîne. Dikare hemû dinyayê bihejîne. Yanî xwe di armancê de bihelîne dikare vî bike. Lê ev ji me hemûyan tê xwestin. Ev ji bo herî zêde ji ciwanan tê xwestin. Ciwanên Kurdistanê ji bo vê yekê divê ji her demê zêdetir Em nabêjin xwe erk û tişte tiştek bibînin. Yani xwe berpirsyar bibînin. Ev welat ya me ye. Ev rêbertî rêbertiya me ye. Rêber Apo rêberê me ye. Rêberê hemû mirovatiyê. Ev ax ya ev nefesê ku em distînin ev ê men in. Eger em xwedî derketin, eger em li xwe xwedî derdikevin o zaman em divê xwedî li têkoşînê derbikevin. Em divê wê çaxê Xwedî li şoreşê derbikevin. Wê çaxê divê em beramber dijmin bisekinin. Îro ev kevneşopiyek wisa ye ku ev mîrateyekî apocî ya wisa ye ku serê wan jî biçe ji vê gav de paş navêjin. Ama divê hemû ciwanê Kurdistanê wisa bin. Ji tiştekî tirs nayê qebûlkirin. Berdeldayîn nayê qebûlkirin. Em tên girtin, em tên binçavkirin, em tên îşkencekirin. Divê ev dem dem dema fedayîtiyê ye. Ciwanên Kurdistanê gere bizanibin ku rehekî fedayî dikare ancak serkeftinê bi dest bixe. O zaman serê me hemûya jî biçe em ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û azadiya Kurdistanê divê di vê rê de eger em dixwazin rastî jî zarokên Kurdistanê tu ferqa zarokê Kurd û Fîlîstînê nîne, tu ferqa zarokê Kurd û welatê dîtir, netewên dîtir nîne ji bo me. Ama ger em Naxwazin zarokê Kurd, ciwanên Kurd jî wekî zarokên Fîlîstînî di bin qirkeriyekî wisa de qatliaman derbas bin. Divê o zeman ciwan bi rola xwe rabin. Çi Bakur dibe, çi li Tirkiyê dibe, çi li Başûr dibe, çi li Mexmûr û Şengalê dibe. Em dawî de vî dikarin bêjin çawa gerîlayê azadiya Kurdistan wekî bi rastî jî teyrê bazan dijmin di hawayê de paqij dike, li ezmanan, esîmanan paqij dike, divê ciwanên Bakurê Kurdistan bigire Hemû çar beşê Kurdistanê bê ferq û cudayî divê xwe bi vî rengî wek hêzekî baz, wek hêzekî bazan bibîne û li wê derê dagirkeriyê re qadê teng bike. Çalakiyan jî bike, xwe rêxistin jî bike, xwe perwerde jî bike, di ilmê Rêber Apo de xwe çek û rex bike û li ser dijmin de bimeşe. Ev dem demeke wisa ye. Li ser vê esasî em dixwazin bêjin. Meydan meydana şer e, dem dema şer e. Dem dema têkoşînê berxwedaniyê ye û ciwanên Kurdistanê divê berê xwe bidin hîn berxwedaniyekî mezintir. Berê xwe bidin bi rastî jî qela fedayiyan, bi rastî jî warê têkoşeran, berxwedanvanan û îro ev rih li her bihustên Kurdistanê tê meşandin. Divê ciwanên Kurdistanê jî berê xwe bidin nav refên gerîlla. Xudanêja tevgera Tirk li Mêrdînê dest dewleta Tirk li Mêrdînê dest bi tevgera dagirkeriyê kir li hin deveran jî eskeran bi yekîneyên veşarî kemîn danîne. Tevgera dagirkeriya dewleta Tirk berdewam dike li gorî agahiyên xwecihî artêşa Tirk a dagirker li bêjahiya gundên Cibilgirawê, Talatê, Miştînê, Hebîsê, Cinata, Xirabreşkê yên herêma Omerya ya navçeya Mêrdîn Nisêbînê tevgera êrîşê da destpêkirin. Heman çavkaniyên got di navbera gundê Hebîsê û Talatê de li devera Xirabbelek yekîneyên veşartî hatine bicihkirin. Li aliyê din dewleta Tirk ji bo Licê jî sewkiyata leşkerî dike. Hat zanîn leşkerên artêşa Tirk li qadên çiyayî û taxên Dêrxust, Henyat, Cemar, Huseynî, Cinezûr û Pênav ê Licê çadir danîne. Artêşa Tirkiya dagirker êrîşên bi çekên kîmyewî didomîne. HPG'ê jî 11 leşker ceza kirin. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê têkildarî çalakiyên gerîla û êrîşên dagirkerî ev agahî dan. Li gorî vê li herêma Avaşînê yekê Hezîranê li qada berxwedanê ya Tabûra Ereban bi taktîka sabotajê Li wesayîta leşkerî ya bi tîpa R, RO ya jenerator barkirî hat xistin û pênc dagirkerên di hundirê vê wesayîtê de hatin cezakirin, du dagirker jî birîndar bûne. Wesayîta leşkerî, jenerator û malzemeyên leşkerî yên di hundir de yên di hundirê wesayîtê de jî hatine îmhakirin. Berdewamiya vê daxuyaniya HPG'ê em ê piştî telefona xwe bi we re parve bikin. Gudan hêja em anha diçin Herêmên Parastina Medya ji bo agahiyên herî dawî ji Heval Sîdar Garzan bipirsin. Heval Sîdar merheba ji te re. Merheba hevalê can. Serçava Heval Sîdar em gelek spas dikin. HPG'ê daxuyaniyeke berfireh daye li ser çalakiyên em bêjin çend roj berê heta doh ez bawer im. Agahiyên dawî yên li ber destê we çi ne ji doh û vir ve? Belê ji xwe Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê nûçeyê xwe de anê parve kiriye. Ji xwe gotiye çalakiyên gerîla bê navber berdewam dike. Herî dawî Avaşîn û Metîna bi giştî 11 eskerê Tirk têne kuştin, du liv jî birîndar dibin. Ev ciyê ku çalakiyên sabotaj bi taktîkê sabotajê çêbû herêma Avaşînê û qadên berxwedanê Tabûra Ereba Wek hin jî zanin 2022 hevdehê Nîsanê operasyonekî dagirkirinê hatibû destpêkirin. Taybet destpêkê milê Avaşînê ev operasyon hatibû destpêkirin. Ew bû çar sal e û gerîla wan hereman berxwedaniyekî pê hempa dike. Herî dawî duh çalakiyekî sabotajê hat lidarxistin. Encamê vî çalakiyê ji xwe çapemenî de hate parvekirin. Ev salan e dewleta Tirk dixwaze wan hereman gerîlayan îmha bike, operasyonê demdirêj de destpêkirin û xwe ewan dera mayînde bike û gerîla jî bi taktîkên cûr be cûr çalakiyan dike. Ji ber ku dewleta Tirk digot wan hereman gerîla nika hemberî min çalakî bike, bersivekî bi tund gerîla vi çalakiyê xwe da. Ji xwe encamê wê çalakiyê Tabûra Ereban çêbî yekê Xezîranê pênc eskerê Tirk tên kuştin, du du jî birîndar dibin û amûrên eskerî û tirembêlê wan û hemî giştî tê îmhakirin. Dîsa çalakiyên gerîla herêma Heftenînê û herêma Metînayê pê navber dewam dike. Herêma Heftenînê û Girê Şehîd Kendal bi çekên giran gerîlaya Azadî Kurdistan lê dide. Dîsa herêma Metînayê ku dewleta Tirk dixwaze Operasyona xwe berfireh kiriye û wek hîn jî zanin şazdehê Nîsanê operasyonekî darkirinê dabû destpêkirin. Şeşê Xezîranê gerîlayan daykerên xwe dixwestin milê serê metîna xwe bi cih bikin. Operasyonekî fireh daye destpêkirin. Gerîla du baskan we tişte ser lê dide. Vir giştî şeş eskerê Tirk têne kuştin û du konê wan jî têne îmhakirin. Dîsa qadên berxwedanê girên Amediyê, girên Cûdî, girê FM çalakiyên gerîla û berxwedaniya gerîla bê navber berdewam dike. Wek hûn zanin ev herêma ku em behs dikin wek derdekî, wek kulekî mezin dilê dewleta Tirk de bûye. Her çi rêbazê ceribîne encamekî nagire. Rexmê vî jî hemî teknîkê kar tîne jî gerîla roj bi roj çalakiyên cûr be cûr dike. Şeşê Xezîranê Girê Cûdî çalakiyekî çekê giran dite lidarxistin. Ev çalakiya hanê jî yeja start dike. Dîsa eynî heremê Girê Cûdî çekê giran saetên êvarê berdewam dike wisa diçe. Herî dawî şeşê Xezîranê Girê Amediyê ev erebekî pergala radarê ser û pergala parastinê ser erebekî wisa teknîkî gerîlayên yeja starê wê hedef digirin lê didin darbekî mezin didin ew tirimbêl pê bandor dikin ew ev çalakiya hevî tabî hemberî vî jî çalakiyan jî dewleta Tirk bi awayekî hovane çekên kîmyavî kar tîne taybet ev çar sal e herêma Parastina Medya û taybet jî herêma Şehîd Delîl Zagros Rojavayê Zapê girê FM û heft caran şeşê meyê heft caran çekên kîmyasal kar tîne. Ev evan mehên davî bi awayekî dijwar berdewam dikin. Heval Sîdar di vî warê de dixwazim vê bipirsim ew em bêjin bikaranîna çekên kîmyewî anha bandora xwe wekî berê dike yan jî parastina gerîla di vî warî de Em bêjin hinekî din pêşketiye gelo çawa ye encamên van çekên kîmyewî li wê derê çawa tên dîtin? Belê gerîla li gor her demsalê her şert û mercê xwe amade dike. Yanî mesela zivistanê operasyonên şoreşgerî dike, havînê biharê bi taktîkên taybet çalakî dike û taktîkên sabotajê dike. Ê bêguman hemberên hemberên gazên kîmyewî jî Gazên jehrê jî gerîla tedbîrê xwe heye yanî pê tedbîr nîne. Van mehan davî de dewleta Tirk taybet ev rêbaza xwe yê qirêj pir pir zêde kiriye. Ê gerîla hemberî wî berxwedaniyekî dike û evî jî bê bandor dike. Lê dewleta Tirk hêviya xwe tenê teknîka xwe û wan çekên kîmyawî ve girêdaye. Ji ber wî nika encamekî jî bigire pê guman gerîla hemberê van Xwedan tedbîr e û dewleta Tirk jî nikahêje armancê xwe. Ji ber vî wisa harbûnek heye. Ji ber vî bi awayekî dijwar hem balafirê keşfê, balafirê şer rojekî de du rojan de nêzî 40 caran êrişên balafirê şer çêdibin Herêma Parastinê Medyayê de. Mesela şeşê Xezîranê heta heftê Xezîranê 33 caran Lêdanên balafirê şer çêbîne herêmê de. Yanî çekên kîmyewî karanîn heye, obîs avêtin ser qereqolê ser sînor êrîşên bejayî her di milan de êrîş dike. Rexmê wî jî gerîla bi awayekî hostane hemberê wan xwe diparêze û çalakiyên serkeftî jî dike. Ev dewleta Tirk de şoqbûnek jî dide jiyankirin. Ji xwe dewleta Tirk jî zane îradekî pir mezin ve Îradeyekî pola we tête şerkirin. Yanî eyîn mijarê de jî mirov kare giştî wan bêjin. Baş e. Gelek spas dikim heval Sîdar Garzan ji Herêmên Parastina Medya. Xebat xweş te re dem baş. Bo jî xebat xweş, weşan baş. Gelek spas dikim. Bergudanê jem daxuyaniya HPG'ê em ê bidomînin. HPG di daxuyaniya xwe de li ser çalakiyên li herêma Heftanînê jî wiha got, HPG got şeşê Hezîranê bi çekên giran li dagirkerên li qada berxwedanê ya Şehîd Kendal hat xistin. Li herêma Mêtîna jî şeşê Hezîranê dîsa saet li 19 û çilî bi çalakiya gerîla ya koordîneyî li dagirkerên li qada berxwedanê ya Serê Metîna hat xistin baskê yekem ê çalakiyê bi çekên nîvotomatîk, baskê duyem yê çalakiyê jî bi çekên ferdî ji navbereke nêz li dagirkeran xist. Di vê çalakiyê de şeş dagirker hatin cezakirin û du kon jî hatin îmhakirin. Li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, şeşê Hezîranê bi çekên giran li dagirkerên li qada berxwedanê ya Girê Cudiyê hat xistin. Ev çalakî ji aliyê hêzên Yejastarê ve hate lidarxistin. Dîsa roja şeşê Hezîranê bi çekên giran li dagirkerên li qada berxwedanê ya Girê Cûdî hat xistin. Heman rojê bi çekên giran li wesayîta ku sîstema radarê lê hatibû barkirin û sîstema parastina hewayî ya Îrtîfa ya aîdê artêşa Tirk a dagirker hate xistin. Di encama vê çalakiyê de wesayît û sîstemên li ser derbeyên giran xwarin û zirar dîtin. Ev çalakî jî ji aliyê hêzên Yejastarê ve hat kirin. Dewleta Tirk a dagirker êrîşên xwe yên bi teqemeniyên qedexekirî li hember gerîla didomîne. HPG li ser van êrîşan jî ev agahî dan. Şeşê Hezîranê tunelên me yên li qada berxwedanê ya Girê FM ya herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl heft caran bi gazên kîmyewî yên bi jehr hatin bombekirin. Dîsa êrîşên din ên artêşa Tirk a dagirker kirine jî ji aliyê HPG'ê ve wiha hatin destnîşankirin. Rojên şeş û heftê Hezîranê qadên Berdeqaşo, Şehîd Cihan, Girê Zergelê û Kortek ên herêma Qendîlê 25 caran, qada Gûzê ya herêma Garê carekê, qadên Berxwedanê yên Bazê û Serê Metîna ya herêma Metînayê çar caran, Qadên Berxwedanê ya Girê Cudî û Girê Bahar ên herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl sê caran bi giştî jî 33 caran bi balafirên şer hatin bombekirin. HPG her wiha şehîdên Avaşînê serxwebûn, şerker û xemgîn bi bîr anîn. HPG li ser şehîdên Avaşînê daxuyanî da. Ew bi bîr anîn û soza bicihanîna armanca wan da. Daxuyaniya Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG'ê bi vî rengî ye. Heftê Hezîrana 2020 an di êrişa dijmin a li herêma Avaşîn de mîlîtanê Apoyî yê hêja Serxwebûn Şeker û Xemgîn şehîd bûn. Di salvegera şehadeta wan de em hevrêyên xwe bi rêzdarî û minnetdarî bi bîr tînin û dilsoziya xwe ya bi bîranîna wan re dubare dikin. HPG'ê got, Hevrêyê me Serxwebûn Şeker û Xemgîn ji bo azadiya gelê me ji Bakur, Başûr û Rojavayê Kurdistanê berê xwe dan çiyayên azad ên welatê me û di nava refên PKK'ê de hatin ba hev. Nasnameya şehîdan jî wiha ye, Îrfan Ayhan bi nasnav Serxwebûn Sêrt, navê dayikê Gulîstan, navê bav Fîkrî, li Sêrtê ji dayik bûye, heftê Hezîrana 2020 an li Avaşîn şehîd bû. Bextiyar Ebdullah bi nasnav Şerker Botan, navê dayikê Kafiye, navê bav Abdullah, li Silêmaniyê ji dayik bûye, heftê Hezîrana 2020 an li Avaşîn şehîd bû. Mahîr Xerîb bi nasnav Xemgîn Amûdê, navê dayikê Aliya, navê bav Mehmûd, li Amûdê ji dayik bûye, heftê Hezîrana 2020 an li Avaşînê şehîd bû. Li ser jiyan û tekoşîna her sê şehîdan jî HPG'ê ev nirxandin kir. Hevrêyê me Serxwebûn li navçeya Berwarê ya Sêrtê di nava malbateke welatparêze hat dinê û mezin bû, pir zû rastiya dijmin nas kir. Di sala 2013 an de li Amedê tevlî nava refên gerîla bû. Hevrêyê me di pêvajoya li Zapê de xwe weke leşkerî û îdeolojîk pêş xist û bû gerîlayekî azadiyê yê pispor. Li dijî êrişên çeteyên DAIŞ'ê di sala 2014 an de derbasî Kobanê bû û beşdarî berxwedana dîrokî bû. Di sala 2017 an car din berê xwe da çiyayên azad. Bi saya asta tevlêbûna xwe ya heyî û lêhûrbûnên xwe yên têkildarî şerê gerîla yê dema nû derbasî herêma Avaşînê bû. Weke endamekî fermandariyê di nava tekoşîna me de şopa xwe hişt. Hevrêyê me Serxwebûn heftê Hezîrana 2020 an di êrişeke dijmin de şehîd bû. Hevrêyê me Şerker li bajarê Silêmaniyê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû. Di temenê xwe yê piçûk de şahîdî ji komkujiya Enfalê re kir. Di wan rojan de dest bi naskirina rastiya Kurdistanê û dijmin kir. Hevrêyê me zû hînî rastiya ku Kurdistan ji aliyê çar dewletên mêtînger ve hatiye dagirkirin bû. Ji ber helwesta Rêber Apo ya ku bingeha hemû azadiyan bi azadiya civakî ve girê dide bandor bû. Di heman demê de hem ji Kurdistanê û hem jî ji karakterê gerdûnî yê partiya me PKK bandor bûye. Bi taybetî berxwedana destanwarî ya li dijî çeteyên DAIŞ'ê li herêmên Başûrê Kurdistanê û Rojava ku bi pêşengiya partiya me li ser esasê xeta fedayîtiyê li dijî dagirkeran hate meşandin bandorek mezin ava kir. Hevrêyê me di sala 2016 an de berê xwe da çiyayên Kurdistanê û ji Qendîlê tevlî nava refên gerîla bû. Piştre derbasî herêma Avaşîn bû. Bi kesateya xwe ya durust, girêdanî bi nirxên me yên neteweyî, li ser bingeha pîvanên mîlîtaniya Apoyî re bû mîlîtaneke mînak ê PKK. Em ê bîranîna hevrêyê me Şerker ê heftê Hezîrana 2020 an di êrişa dijmin de şehîd bû li Kurdistana Azad zindî bihêlin. Hevrêyê me Xemgîn li bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê li nava malbateke welatparêz ji dayik bû. Ji ber welatparêziya malbata xwe û tevlîbûna ji derdora xwe ya nêz a li nava tekoşîna azadiyê ya Kurdistanê hîn di zarokatiyê de nas kir. Di sala 2012 an de bi pêkhatina Şoreşa Azadiyê ya Rojava re wekî ciwanekî şoreşger tevlî nava kar bû. Di sala 2014 û 2015 an de ku êrişa çeteyên DAIŞ'ê a li ser Şoreşa Azadiyê ya Rojava dest pê kir, beşdarî nava yekîneyên berxwedanê bû, mîlîtanên Apoyî nas kirin. Di sala 2016 an de beşdarî nava refên gerîla bû. Piştî ku demekê li herêmên Garê ma, derbasî herêma Avaşînê bû. Li vê derê bi rengekî çalak tevlî pratîkê bû. Di çalakiyên li herêma Avaşînê yên li dijî dijmin de û encamên girîng de keda hevrêyê me Xemgîn hebû. Heftê Hezîrana 2020 an tevlî hevrêyên me Serxwebûn û Şerker dema ku li ser erka xwe bû, di êrişa dijmin de şehîd bû û tekoşîna xwe di asta herî bilind de temam kir. HPG dilsoziya bi tekoşîna şehîdan anî ziman û soza bicîhanîna armancên şehîdan dubare kir. IHR got biryara darvekirina Ozdemîr bi zexta civakî dikare bê sekinandin. Endamê HPG'ê Hatemê Ozdemîr li navçeya Maku ya bi ser bajarê Urmiyê yê Rojhilatê Kurdistanê ve ji aliyê hêzên rejîma Îranê ve dîl tê girtin. Bi îdiaya li dijî dewletê îsyana çekdarî kiriye cezayê darvekirinê lê hatiye birîn û nayê zanîn ku wê ev biryar derbarê Ozdemîr de bê sepandin an na. Dîrektorê Komeleya Mafê Mirovan ya Îranê, Îran Human Rights, NGO, Mehmûd Amîrî, Muqaddamî Diyar, diyar kir ku biryara darvekirinê tenê bi zexta civakî dikare were sekinandin. Da zanîn ku ji bo ku Ozdemîr hemwelatiyê Tirkiyeyê ye, Îran ji bo wî bi darve bike tu astengiyan li pêşiya xwe nabîne. Muqaddam anî ziman ku Îran hema bêje her sal kesên ne hemwelatiyên Îranê bi darve dike û di serî de jî Hemwelatiyên ji Efganistan, Pakistan û Iraqê. Di sala 2006 an de jî Îranê sê hemwelatiyên ji Tirkiyeyê ji ber sûcdariya tiryakê bi dar ve kirin. Amîrî Muxaddam destnîşan kir ku ji bo wan mafê jiyanê beriya her tiştî ye û ew dixwazin Hatem Ozdemîr li şûna ku bê darvekirin radestî Tirkiyeyê bikin ku lê cezayê darvekirinê tune ye. Amîrî diyar kir ku ew li bendê ne ku Tirkiye ji bo paşdeşandina Ozdemîr fişaran li Îranê bike û hikûmeta Tirk ji parastina mafên hemwelatiyên xwe berpirsyar e. Dîrektorê Mafê Mirovan Amîrî destnîşan kir ku divê kes li dijî biryara darvekirinê bêdeng nemîne, tişta ku dikare darvekirinê bide sekinandin zexta siyasî û civakî ya li ser hikûmeta Îranê ye. Amîrî Muxaddam her wiha da zanîn heke ne ji hilbijartinan li Îranê bûya wê hîn bêtir darvekirin pêk bihatana û ji ber hilbijartinê pêvajo Ji piştî hilbijartinê re hatiye hiştin. Got niha guman ew e ku piştî hilbijartinê hê bêtir biryarên darvekirinê bêne dayîn. Îro roja xîretê ye, roja şerefê ye, roja heysiyeta gelê Kurd e. Heger heger em serê xwe bitewînin, Bila bizanibin wê ribe sibê roj wê bi xîreta gelê Kurd. Tuncer Bakirhan got berxwedana gel ji tank û topên wan mezintir e. Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan, Hevserokê Giştî yê HDP'a berê Pervîn Buldan û şandeya bi wan re li Colemêrgê hevdîtinên xwe yên bi gel re didomînin. Şande çû serdana Şaredariya Geverê û piştre jî esnafên navçeyê ziyaret kirin. Polîsan xwest ku şandeyê asteng bike lê şandeyê û gel li gel xwe li şandeyê pêça û xwe nedan dem destê polîsan. Bakirhan di serdana esnafan de axivî got xelkê Colemergê careke din nîşan da ku ew qeyûm naxwazin û got desthilatdariya AKP'ê Colemerg kire garnîzon lê gelê Colemergê dîsa jî îradeya xwe xwedî derket û desthilatdariya AKP-MHP'ê têk bir. Desthilatdariya AKP-MHP ya têkçûyî îcar qeyûm tayîn kir. Em ê vê qebûl nekin. Gelê Kurd, kedkar, karker, xizan û gelên me wê vê yekê qebûl nekin. Ji Colemêrgê heta Edîrne her kesî bertek nîşan da. Ev deng her diçe mezintir dibe. Qeyûm çareserî nîne. Qeyûm tunekirina hêviya aştiyê ye û hiqûqa dijminatiyê ye. Em AKP'ê hişyar dikin vê zîhniyeta xwe ya qeyûmparêz bi dawî bike. Eger hûn vê nekin hûn ê li hemberî dengên dayikên me, ciwanên me têk biçin û hûn ê hesab bidin. Tuncer Bakirhan got, Gelê Kurd jiyana bi rûmet û wekhev dixwaze. Li şûna ku hûn van daxwazan bibînin, hûn qeyûm tayîn dikin. Ev xerabiyeke mezin e. Em ê li dijî vê xerabiyê têkoşîna xwe xurttir bikin. Li dijî feraseta qeyûmperest divê hemû rêxistinên me yên bajar û navçeyan rabin ser piyan. Banga me ew e ku hûn bi şev û roj Ji bo xwedîderketina li şaredariyên xwe hişyar bin. Berxwedana gel ji tank û topên wan gelekî mezintir e. We bi salan li dijî vê pergala înkarê serî netewand û hûn ê netewînin jî. Wezîr Parlak got tenê bi berxwedanê em dikarin vê darbeyê têk bibin. Parlamenterê dem Partiyê Wezîr Parlak Coşkun Parlak anî ziman desthilatdarî tişta ku di hilbijartinê de nekarî bi dest bixe, hewl dide bi darbeya siyasî bi dest bixe û got gel wê vê hewldana darbeyê bi berxwedanê têk bibe. Bingeha Tifaqa Cumhur dijberiya li Kurdan e û armanca wan jî tunekirina hebûna siyasî û nûnerên Kurdan e. Wezîr Parlak anî ziman ku partiya wan û tevahiya Kurdan alîgirên demokrasiyê ne lê em dibînin ku pêvajoya normalbûn û nermbûnê jî ne rast e. Bi tayînkirina qeyûm hate dîtin ku desthilatdariya siyasî ya qala pêvajoyeke li derveyî îradeya siyasî ya Kurdan dike. Divê CHP û hemû aktorên muxalefetê baş zanibin ku heta di meseleya Kurd de çareseriyeke demokratîk pêk neyê, li Tirkiyeyê demokrasiya rasteqîn jî ava nabe. Divê aktorên ku dibêjin em demokrat in nebin parçeyek ji lîstika AKP'ê. Parlak herî dawî got, Gelê Kurd 100 sal in berxwedanê dike. Aqilê dewletê ne tenê li şaredariyên me, dixwaze li malên me jî qeyûman bi cih bikin. Jiyanê li me qedexe dikin. Dixwaze ku em li mala xwe jî bi kurdî neaxivin. Divê fêm bikin û qebûl bikin. Kurd neteweyek e û mafê xwe dixwaze û ji bo vê jî berxwedanê dike. Faşîzma AKP-MHP jî dixwaze ku rejîma qeyûm ji aliyê cografî ve jî berfireh bike lê berxwedana gelê me wê li pêşiya vê yekê bibe asteng. Endamên Meclîsa Şaredariyê yên Rêveberiya Qeyûm red kirin civiyan. Di sisiyê Hizîranê de li Şaredariya Colemêrgê ya di bin Rêveberiya Partiya Wekhevî Demokrasiya Gelan dem Partî de qeyûm hatiye tayînkirin. Hevşaredar Mehmet Sidik Akiş ji hêla Wezareta Karê Hundir ve ji peywirê hat girtin û di doza deh sal in didome de 19 sal û şeş meh cezayê zindanê lê hat birîn û hat girtin. Dorpêça li ser avahiya şaredariyê berdewam dike. Endamên Meclîsa Şaredarê yên ku dem Partiyê li avahiya partiyê civiyan di civînê de endamên meclîsê rêveberiya qeyûm red kirin û tê payîn ku di navbera xwe de hevşaredariyeke nû diyar bikin. Li Ewropayê Kurd û dostên xwe li hemberî dagirkirina şaredariya Colemêrgê li qadan bûn. Çalakî li paytexta Danîmarka Kopenhagê û li bajarê Solothurnê yê Swîsre pêk hatin. Parlamenterê Parlamentoya Ewropa Nikolay Willumsen jî tevlê çalakiya Kopenhagê bû. Willumsen di çalakiyê de axivî, got, Em piştgiriyê didin doza azadiya Kurd. Erdogan di hilbijartina xwecî ya 31 Adarê de bi temamî winda kir. Em dagirkirina şaredariya Colemêrgê qebûl nakin. Çalakgeran jî bang li Kurd û Kurdistaniyan kirin, gotin, Hişê xwe bînin serê xwe û çi dibe bila bibe divê em şaredariya xwe ji dagirkeran re nehêlin. Çalakgerên li bajarê Solothurnê jî li qada îstasyona navendî hatin cem hev. Li ser navê girseyê Emrah Bîngöl axivî, dagirkirina şaredariyê şermezar kir. Got, Sê serdeme ku vîna gelê Kurd tune tê hesibandin. Emrah qala berxwedana Colemêrgê jî kir û got, Encam çi dibe bila bibe, gelê Kurd li dijî vê zilmê wê li ber xwe bide. Çetereya tundiya meha Gulanê de 34 jin hatin qetilkirin. Li gorî bilançoya ajansa ANF'ê çetereya tundiya meha Gulanê 34 jin û heşt zarok hatin kuştin. Mirina 18 jin û du zarokan jî bi guman e. Li gorî bilançoyê li Enqerê sê, li Stenbolê heft, li Edenê sê, li Xerpêtê yek, Kilîsê yek, Qeyserî yek, Tekîrdagê yek, li Sem Semsûrê du, li Manîsa sê, li Dîlokê yek, li Rihayê yek, li Îzmîrê du, li Aydinê yek, li Çorumê du, li Muxla yek, li Kocaelî yek, li Osmaniye yek, li Erzurumê yek û li Amedê jî jinek hatine kuştin. Tevahiya jinan ji aliyê hevjîn, bav, bira, kur, xizm û zavayan ve hatine kuştin. Û nûçeya dawî ku da nêja fraksiyona Helbûsî belav dibe, deh parlamenter jê veqetiyan. Deh parlamenter û endamekî Encumena Parêzgeha Enbarê ji Hizba Teqadûm ya di bin serokatiya Mihemed Helbûsî de cuda bûn û fraksiyoneke nû ava kirin. Medyaya Iraqê ragihand ku doh bi şev deh parlamenter û endamek Encumena Parêzgeha Enbarê ji Hizba Teqadûm a Mihemed Helbûsî veqetiyane û fraksiyona nû ya bi navê Însiyatîf Dest Pêşxer ava kirine. Endamê Çarçoveya Hemahengî Aîd Hilalî ji medya Iraqê re got, belavbûna fraksiyona Teqadûm nîşaneya nakokiya navxweyê ya li ser wezîfeya Serokê Parlamentoya Iraqê ye. Ev cudabûn wê ji bo hilbijartina serokatiya parlamentoyê tevgereke erênî bi xwe re bîne û encamên wê jî beriya cejnê wê wî derkevin holê.